Piştî derbasbûna zêdetirî şeş salan li ser navnivêsînê bo hecê di niha da cardin dest bi evê prosesê hat kirin. Lê di îsal da ji sedema berdewamiya qeyrana darayî welatiyan nêrînên cuda hene. Hind ji wan di vê rewşê de harîkariya xêzanên şehîdan beriya edakirina vî ferzî bi baş dibînin. Hind jî digel edakirina ferzê hecê ne lê bi awayekî ku bê behr nebît ji lavayên nehêlana gendeliyê di welatî de. Bûye tiştekî coflêkirin û mesrefekî gelekî mezin. Di kabira dê re bît li vêrê 10-15 milyona sarf ket heta çîta hecê û tête ve. Ez bêjim hec hema ya di malên me bi xwe de hey an umre ya di malên xasatan umre. Umre ya di malên me bi xwe de hey. Meselen tu biçî bi sedeha ev rûke me şehîdê diketîne şerê DAIŞ'ê bi ser me de hatî şehîd me yê dayîn. Tu tu çar samûna bû pêşmerga be çeperî de ya ji min ve xêreka mezin e. Erê ferz e. Bes yê pê çêbîtin, biçîte hecê. Ew jî çawa dabû miletê xwe biketin vê zor û zordariya li gel miletê me tête kirin. Hinde dua bête kirin ku em vê zorê û zordariyê nebînîn. Dua bo pêşmerge bête kirin. Dua bête kirin bo gendelî nemînîtin. Dua bête kirin bo her tiştekî ku mirov azad bijît. Li sinûrê parêzgeha Dihûkê heft bingehên ser bi ewqafa Dihûkê ve navên kesên ku heza çûna hecê hey tomar dikin. Rêveberê Hec û Umreyê li Dihûkê jî dibêje, welatî mîna salên derbasbûyî bi germ û gurî seredana bingehên navnivîsînê dikin. Iqbala hey yanî dihî li Dihûkê bi tenê 720 formêt hatine wêdî kirin, firotin. Li Sêmêlê 247. Û li Akrê 360 û li Zaxo 320 û li Amêdiyê 65. Yanî ev e yê ku gehiştîne min Şêxanê 250 yanî iqbala hey. Cara derbasbûyî 5000 dînar bo wergirtina forma hecê li welatiyan dihate wergirtin. Lê di îsal de digel berdewamiya du salên qeyrana darayî û şerê hêzên pêşmergeyê digel çekdarên DAIŞ'ê de forma çûna hecê bûye 50,000 an ku sifreka dî lê zêde bûye. Lê ev hemî yeke nebûye sedem ku xelk bi germ û gurî seredana bingehên navnivîsînê bo hecê li Mekeha welatê Siûdiyê neketin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.